Belê ev sekna Rûsyeyê ku seknek guhertiye ku Kurd ango mebesta Rûsya ji vê seknê çi ye? Em dê mijarê berdewam bikin Hewaz Yegîd hemehankarê Nivîsingeha Pêwendiyên Derve û Dîplomasî ya Bereya Aştî û Azadî li stûdyoya Kurdistan 24 mêvanê min e. Tu bi xêratî kekê Hewaz. Spas kekê Cemal. Kek Hewaz Bogdanov dibêje Kurd divê beşdariyê di vê proseya pêk Komîteya Destûrê de bikin. Gelo Kurd tê de nînin? Û gava ku behsa Kurdan dike diyar e ku navê MSD jî ji xwe gotiye mebesta wî MSD ye. Çawa hûn dibînin? Silav û rêz kekê Cemal. Bêguman wek hûn dizanin yanî ême destpêka pêkanîna Komîta Destûrî de em wek Encûmanê Niştîmanî Kurdî hebûna me li hundirê Komîta Destûrî de bi du renga hebû. Bi rengekî jê wek Encûmanê Niştîmanî Kurdî bi serê xwe, bi rengê dî wek hevpeymanî. Lê tevlî wê jî ême ji wî demî heta niha gerni diplomatîk li hemû welatên cîhanê ê xwedî bandor û xwedî rol bi rewşa Sûrî re em danûstandin û têkiliya bi we re dikin. Hem bêjin hebûna Kurd li hundirê Komîta Destûrî de gelkî kêm e, ne gorî jimara Kurd li hundirê Sûriye de, ji ber wê yekê vê ev mesele werê çareserkirin û vê bi nerînekî dî nêzîkbûn jê re werê kirin. Ji ber destpêka wê de bi gumana me de wextê em nekarin vê pirsgirêkê çareser bikin, em em hinekî metirsin di nivîsandina destûrê de jî hinek tiştên dî ê xirab dîsanê werin pêşiya me. Ji ber wê yekê. Formata ku hûn pêşniyar dikin çawa ye? Yanî beşdariya Kurd, ew formatiya ku hûn beşdar dikin çawa ye? Yek ji tiştê sereke li hemû welatê cîhanê û heta bi UN re jî em pêşniyar dikin, em dibêjin her miletek, her netewek li hundirê Sûrî de vê ciyê xwe li hundirê komîta destûrî de bibînê wek hebûna xwe li hundirê wî welatî de. Em dibînin hijmara Kurd li hundirê Sûriye de ji 15 heta 17, vê hebûna Kurd li hundirê wê komîtê de 15 heta 17 ciyê xwe gor nizba wê bigirê. Bêguman nivîstina distûra li kîjan welatên nekokî li hundirê wê de çêbê, heta çareserî çêbê vê xelkê wê civakê timamî tê de beşdar bin û bikarin şirîk bin danîna wê distûrê de ji ber mafê wa li tê de werê çespandin yan tê de cîcî bibê. Hek ew nebê tu nikarî çareserkirina siyasî bi xwe re bînî. Ji ber welata hemwê de giringiya distûrê heye. Distûr ew hêza herî bilind e li hundirê welat de, gor wê rêvebiriya welat li pêşerojê de tê kirin, li gor wê cîcîkirina mafên mileta, mafên mirova, mafên kesayetiya li hundirê wî wî welatî de tê kirin, gor wê sînorî wî welatî tê parastin, gor wê tu dikarê wek dibêjê wek hevbarîk desthilatê û her wiha hevbarîk bingeha aborî a wî welatî dabeş bike nabêna herêma û her wiha nabêna hevwelatiya de bi rengekî kesek jê mehrûm nemîne. Ji ber wê yekê em giringiyê didin wê meseleyê. Bêguman Rûs dehê dîtina me çi wek Eniya Aştî û Azadiyê, çi wek hebûna me li hundirê opozîsyonê de, çi wek Encûmana Niştîmanî Kurdî Bigdanov belkî yek ji wa kesê bi rastî bi nêzîk yanî çavdêr e û nêzîkî rewşa Sûrî bi giştî ye yanî bi timamî xelkê Sûrî dibînê û guh didê dengê wa. Û Bigdanov yek ji wa kesê baş dizanê hebûna Kurd li hundirê Komîta Destûrî de û pê re me giftogo kiriye her wiha Wezîrê Derve ê Rûsya Lavrov re jî me tekezî kiriye vê hebûna Kurd li hundirê wê komîtê de gor jimara wa bê vê ev mesele ev pirs werê çareserkirin. Bêguman li alîkî de ev tesrîhek bi vî rengî ji aliyê Bigdanov wek nûnerê serokê Rûsya û Rûsya rolek wê ne hindik li rewşa Sûrî de em dizanin yek ji welat yek ji pênc welatê xwedî rol e û belkî rola herî giran jî Rûs îro li hundirê wê de em bi giringî li wê meselê dinerin lê hêviya me nêzîkbûna wa ji wê meselê re bi rengekî fi'lî bê, aktîv bê, her wiha wek rol, fişar û dexta wa heye li ser rejîmê û dikarin bandorekî ser vê rejîmê bikin, ew ê bandorê berdewam bikin, pêkanîn û nivîsandina distûrekî tê de miletê Kurd, mafê miletê Kurd ê netewî li tê de werê çespandin, her wiha welatekî nenavendî, em behsa sîstema nenavendî yan federalî bikin. Sedê belkî zêdeyî 40 ji miletê dinyê evê sîstemê karê xwe birêve dibin. Rûsya xwe yek ji we welatê bi vî rengî karê xwe rêve dibê, bibê bingehek heta dîsanê dubarekirina avakirina desthilatekî diktator bikarê netewekî ji timamî mafê wî dûr bêxê dubare nebê. Ji ber wê yekê bi gumana me de vê em wek ji berê me girîngî daye bi têkilî û danûstandinê Rûsa, em ê berdewam bin bi wa têkiliya de, em ê berdewam bin bi wa danûstandina de ser esasê nêzîkbîna wa ji mafê miletê me û çareserkirina wê li hundirê Sûriyê. Kekê Hewez nuha ev nêzîka heya Rûsya ku Kurd zêdetir tê de beşdar bin. Yanî tu wekî seknekî li gora realîst, real yanî rewşa rasteqîn li ser erdê ya Sûriye hûn dibînin yan jî weke yariyeke siyasî ku ji alî Rûsya ve tê kirin? Ez hîvî me bi rastî Rûs yanî niha em behsa 11 sal ser şoreşa Sûrî derbas bû. 11 sal gelek proje li ser mesela Sûrî hatin pêşxerî hatin. Îro nexşerêya çareserkirina Sûrî gor biryar û yasayên navdewletî 22 54 e. Ew biryar hemû welata erê kiriye ser nav wa de Rûs jî. Lê belkî pêşxerîk balkêş a Rûsa hebû, nivîsandina distûrê, yanî ew reşpela distûrekî wextê pêşkêş kirin, belkî cenabê we jî dîtin û gelek ji temaşevana jî agadar bûn. Li wê dê de gelek tiştên girêdayî pirsa Kurd re rastî li hundirê wê de hatibû. Lê bi gumana me de ew tenê têrê nake, ne bes e. Mesela Kurd bi timamî çareser nake. Em hîvî ne ew nêzîkbûn, ew rol, belkî tesrîha ji berî niha a Lavrov a nimûna Herêma Kurdistana Iraqê wek nimûnek bi rastî pêkvejiyana hemû netewa, hemû ola wek Kurd tezbît kirine ev mesele. Hêviya me ew nêzîkbîn, nêzîkbînek fi'lî bê û bi rastî jî Kurd dixwazin bi wî rengî nêzîkî mesela bê. Ê me jî belkî dema niha yek ji karên niha li Erbîlê û ji berî niha ev çendê salan e em ser kar dikin, yek ji ne tenê distûra wek reşpela distûra Sûrî me pêk aniye, reşpelek ji distûra devera Kurdistana Sûrî, herêmên Kurdî re bi çi rengî em mafê netewa dinerin, çi rengî em nafê mafê ola dinerin, baweriya me de em hinekî bi wê de nêzîkî hev dibin. Ê me bi rastî em dixwazin ew pirsgirêkê hatin pêşiya me li Sûrî de bi sedê sala bi ragihandina Sûrî a wek dewlet a niha îro bi hukmê dîrokê em bûn beşek jê û Kurd paşguh kirin. Em naxwazin ti netewê li devera Kurdî de li Kurdistana Sûrî de werin paşguhkirin. Bêguman em dixwazin distûrek hebê li devera Kurdî de mafê wa kesa jî wa netewa wa ola jî biparêzin. Hîviya me ew e Rûs bi rastî bi rengekî fi'lî pêşerojê nêzîkî vê meselê bê, têkilîne wekî dibêjê aktîv bi mesela çareserkirina pirsa Kurd, bi fişara xwe li ser rejîmê jî û her wiha bandora wê a navdewletî bikarê wê rolê bileyse. Kekê Hewaz niha Pedersen çûbû Şamê, berî ku biçe Şamê çûbû Îranê, Qeterê. Wekî ku evî bi xwe destnîşan kir, dixwazin ku meha Adarê civînê, civînek gera gereke nû ya Cenevê dest pê bike û her wiha gelek alî jî tê de beşdar bin. Sekna Sûriyê jî wekî seknekî pozîtîf, seknekî erênî bi nav kir. Di wê derbarê de agahdariyê me çi ne? Gelo adarê wê dest pê bike ev ger? Dikarê ji gerê din cudatir be ev ger? Şevê dî wek agahî şevê dî vexwendin Gêr Bîdirson şand ji beşên cuda cuda ê Komîta Distûrî re. Lê mixabin naveroka wê vexwendinê tiştekî ji gera şeşa cudatir wek xal li hundirê wê de nîn. Ew bi rastî nerehetîkî peyda dike. Wextê tiştek ji cuda gera şeşa ez yek ji wa kesê wek komîtek me li wê dê û ez hazir dibim. Gera şeşa mixabin rejîmê nexwest ti pêşveçûn li hundirê wê danûstandinê de hebe. Yek ji tiştên sereke bi gumana me de vê UN rolekî bêhtir aktîv bileyîzê. Ew rola niha bi vî demî de dileyîzê mesela tenê. Çawanê civatekî dar bixê ji ber bêjê wa wila UN dikarê civata dar bixê ne bes e, têrê nake, ev tenê têrê nake. Vê fişara bike, vê bêjê ê aloziya çêdike û ê nahêlê lihevkirin çêbê li ser xalên bingehîn ê nivîsandina distûrê vê destnîşan bike û hîviya me demê werê de wê rolê bileyzê. Hîvî me cewla hefta, qonaxa hefta ne wek ya şeşa bê. Baweriyê min de xelkê Sûrî timam çavdêr in, timam têm bûne ji mesela çareserkirina siyasî û dixwazin pêş ve herê. Lê mixabin hinekî bêhîvîbûn jî peyda bûye ji ber bi hacete hinekî lihevkirina navdewletî zêdetirî fişarên UN bike. Milê spasiya te dikim. Hevahankarê Nivîsîngeha Pêwendiyên Derve û Dîplomasiya Berê Aştî û Azadiyê Hewaz Egîd tu mêvanê me. Spas kekê Cemal.